Careke bi xêr hatina hewa em yad kin. Wek ya diyar ku evroke barodox rewşa herêmê geştiye wî astî taybetî li devera Behdînan ku destdirêjî û hêrişên PKK keftiye ser pêşmerge û ev pêşmerge parêzvaniya vî welatî kirî. Evroke ku destdirêjiyeka neçaverêkirî û ya tundrew ser hêzên pêşmerge kiriye. Bo vê çendê wekî her car ku rêkxiraw û çalakvanên parêzgeha Dihukê wek îdanekirin û nerazîkirina vê kiryara çapala ve hatiye encamdan, yadaştek amade kiriye bo ev layenên peywendîdar ku bişin kartêkirin û bişin van nakokiyên sînorên Herêma Kurdistanê rast in ku sedan gund û sedan cihên geştyarî û kiştûkalî ev hatine rawestandin bi sedema hindê ku nakokiyên hêzên çekdarî yên PKK û dîsan hêrişên Tirkiya. Bo vê çendê me yadaştekê amade kirî ku dê te xwendin şilayê berêz Kawa Rasûl wek nînerê çend rêkxeran parêzgeha Dihukê û çalakvanên parêzgeha Dihukê dê te xwendin û înşala dest gihîne van cihetê ku meyen an cihetê peywendîdar ev yadaşte ku rijdî ser bête şûrkirin taybetî ev konsulxane û nînerên hikûmeta UN û hikûmeta Iraqê û hemî layenên peywendîdar nike jî bi rêzgirtin veka kawar di dest yadaşa xwe. Belê. Dubare spas bo amadebûna hewe spas bo kak Lawînî wekî di axivina xwe de amaje pê kirî wekû nîneratiya çendîn rêkxirayên civakê sivîl li sinorê parêzgeha Dihukê em dixwazîn vê yadaştnamê arasteyî çend cîhetên menî û destnîşankirî û herwesa raya giştiya xelkê Herêma Kurdistanê bikin. Yadaştname çendîn rêkxirayên civakê sivîl li sinorê parêzgeha Dihukê li dûrhêrişên pkk û topbaranên Tirkiya li ser ax û pêşmergeyên Herêma Kurdistanê. Bi navê Xwedayê mezin û dirovan, bo Perlemanê Kurdistanê, bo Perlemanê Iraqê, bo Neteweyên Êkgirtî, bo qunsulxane û sefaretên welatên biyanî li Herêma Kurdistanê. Wekî diyar barûdoxê pirî eger û qeyranawiyê deverê bi giştî û Herêma Kurdistan tê de taybetî derbas dibîtin, rengvedaneka nerênî û bargiraniyeka mezin û hemecûrî xistiye ser jîn û jiyara xelkê Herêma Kurdistanê û herwesa di vê rewşê de pitir ji her demekê Kudengiyeka nîştîmanî û êkgirtina siyasî û civakî ji her layenekê dihête xwestin. Ev e di demekê de ku xelkê Herêma Kurdistanê têgihiştineka jîwarî û xoragiriyeka nimûneyî û helwîstekê nîştîmanperwerî hebûye beramber vê rewşê ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser hemî astan kar ji bo parastina aramî û seqamgîriyî û pêşkêşkirina xizmetguzariyan û hewldanên rijd û berdewam daye Ji bo çareserkirina vê rewşa qeyranawî û darayî ya li ser Herêma Kurdistanê. Sereray vê rewşa neasayî û zehmet li Herêma Kurdistana Azad wekû nûnera rasteqîna doza gelê Kurdistanê li ser astê nîvdewletî û herêmî û wekû penageheke aram ji bo her çar parçeyên Kurdistanê û lêqewmawiyan ku her dema kêşeyek arasteyî wan bît berev Herêma Kurdistanê têt, lewra divêt hemî hewldan bo parastin û berdewamiya destkeftên Herêma Kurdistanê bihête kirin û xelkê welatparêzê Kurdistanê ne ji hejî wê çendê ye ku sererayî hebûna evan fire qeyrana qeyrana emnî jî bêxine ser xelkê Herêma Kurdistanê. Mixabinî ve wekî her car, pkk berjewendiyên stratîcî û aborî û asayîşa neteweyî û seqamgêriya siyasî ya Herêma Kurdistanê bi reftarên xwe yên nerewa û têkderane kirîne armanc. Bi taybetî hêrişa tirsinokane ya evro rêkeftî 56 li 2021 li sinûrê parêzgeha Duhokê li qezaya Amêdiyê hêrişeka tirsinokane li hêrişeka tirsinokane arasteyê pêşmergeyên parêzerên rasteqîne û destûrî û yasayî û ax û ala û keramet û pîroziyên Kurdistanê kirin. Di encam de pênc pêşmerge mixabinî ve şehîd bûyne û çendîn pêşmergehên din jî di heman bûyer de birîndar bûyne. Di vê re em wekû rêkxirayên civakê sivîl van kiryarên têkderane îdane û protesto dikein We dixwazîn pêtiviya û pêş pkk rêzê li qewareyê destûrî û hikûmet û damezraweyên şer'î û yasayiyên Herêma Kurdistanê bigirît we vegerîte di gorapana xwe ya rasteqîna siyasî û çekdarî de û ku Bakurê Kurdistanê ye we zêdetir rewşa xelkê Herêma Kurdistanê aloztir lê neketin. We daxwaz û hîviyên me ji her nîştîmanperwer û welatparêz û hemî layenên siyasî û texên civakî heye Hestkirin bi berpirsyaretiya mirovî û nîştîmanî di ê deng û helwîst bin, piştevanên hikûmet û perlemanên xwe yên şer'î bin ji bo parastin û aramiya asayîşa Herêma Kurdistanê. Herwesan. Di heman dem de ev rûke rûdana ewa bombebarankirina firokên Tirkiye ji bo kempa Mexmûr sinorê Herêma Kurdistanê ku li sinorê parêzgeha Hewlêrê bûye em wê jî protesto şermezar dikin. Dubare bangewaziyê li Tirkiye û PKK dikin ku kêşe û milmilana xwe di nava axa Herêma Kurdistanê derbiketin û saha wan a siyasî ne axa Herêma Kurdistanê ye, hîvîdarên rêzê li serweriya yasayî û destûriya Herêma Kurdistanê bihête girtin. Li dûmayê Kurdistan her avedan bîtin, bijît Kurd, bijît Kurdistan, her berz û bilind bît alayê pîrozê Kurdistanê, silav û rehmet li ser gora bilindfirên şehîdên ev rûyên ser destê pkk hatîne şehîdkirin û daxwaza sax û silametiyê ji bo birîndarên rûydana ev rû dixwazîn. Kurdistan her avedan bît. Her sax bin. Gelek spas bi hawê. Spas bi hawê.